Wekî çivîkan in, difirin li her derê, datînin li her warî. Jin wekî çivîka ye, difire, bi refê xwe re difire, bi refê dost û hevalê xwe re difire. Hûn dizanin wextê ku çivîk baskê wê bişkê, teyr baskê wê bişkê nikare bifire, disekinê. Lê belê neyar û ev ê nezan dibêjin vana baskê wan şikestî nikare bifire. Li xwarê manin. Em ê wan bipelçiqînin wekî ku me van teyr û tirûda û çivîka pelçiqandî. Hûn nizanin hetanî do di hemêza zinar de jina ku çû azadiyê, jina ku hemêza xwe vekir hemêza azadiyê re. We çi zû ji bîr kir Bêrîtan? Dev û dorê wê tije bû zarokê xiyanetê. Zarokê xiyanetê wekî ku teyr û çivîka birîndar kiribû, digot em ê wê jî birîndar bikin. Em ê wê jî têxin bin destê xwe. Lê belê nizanbûn, nizanbûn Bêrîtan teyrê azad e. Ti kes nikare wê bigire. Ti kes nikare wê ji firandina wê ya azadiyê bigire. Gelo, gelo çi xweşik bû Bêrîtan, çi xweş dikeniya. Serê xwe bilind kir li hîvê nihêrî, li rojê nihêrî. Serê xwe bilind kir li rojê nihêrî keniya. Çi xweşik bû. Roj wê çiqa xweşik kiribû. Tîrêja rojê bejna wê xemilandibû. Bêrîtan di dilê xwe de fikirî. Besê, Zarîfe. Wextê ku li kêleka zinar de bû, hemêza zinar de bû, Besê hat pêş çavê wê. Zarîfe hat pêş çavê wê bi hezara bi hezara jinê azad, refê jinê azad hat pêş çavê wê. Got, got ez jina azad im. Lê belê ez bawer im ki azadiya zilam jî bi min re ye. Ez hevalê zilamê azad im jî. Got, Strankî bêjin ji min re, bira dengê strana we bilind be li çiya. Bira bi strana we re dar û devî çiya jî stranê bibêjê. Bibêjin. Dîlankî mezin bigirin dev û dorê min. Strankî bi kêf û bi eşq lê bixin. Bira vê strana hanê ji nav û dilê me were. Ev ê ku gotin em ê bîr û baweriya we bidizin, ev ê ku gotin em ê azadiya we bidizin. Bira binihêrin ku dîlana me çi dîlankî mezin e, ti kes nikarê ti tişkî ji me bidizê. Bi hêdî destê xwe bir ser dilê xwe. Li nava dilê xwe nêrî. Gelo dilo te çi derd û kul dî? Te li vî welatî çi êş û jan dî? Lê belê ev ê dev û dorê wan tirsa wan nihêrî çiqa ditirsin. Çiqa ditirsin ji azadiya jinê, çiqa ditirsin ji rojê li dev û dorê xwe nihêrî. Li wan nihêrî nava çavê wan nihêrî. Nava çavê wan de xiyaneta dilê wan dî ku xwezil, xwezil xiyanet nava dilê we de tune bûya. Ev ê dev û dorê zimanê wê xeber didan. Divên ya kî zimanê meriv va bizan vê wextê ku meriv êş û derdê xwe ji wan re bivê ew jî meriva baş fehm dikin. Lê belê ev ê dev û dorê wî fehm nedikirin. Bi zimanê wî xeber dan lê wî fehm nedikirin. Ew zimanê xiyanetê xeber didan. Xiyanet bejn û bala wan girtibû, xiyanet dil û mêjiyê wan girtibû. Ew zimanê wê xeber jî bidin, dilê wan û mêjiyê wan ev ê xiyanetê bû. Lê belê Bêrîtan dizanibû heta nîro wan Bêrîtan heval û hogirê xwe dilê ti kesî neyêşandibûn. Di dilê ti kesî de jan nedanibûn rûniştandin. Lê belê lê belê di dilê xiyanetê de êşik wisa dan rûniştandin. Hetanî li dinê sax bin ew wê êşê ji bîr nakin. Ev ê ku rûmet û şerefa wan hindik jî hebe li ber vê êşê ti carî xwe navêjin hemêza vê îxaneta hanê. Ti kes nikare me bide giriyandin. Em keçê rojê nin. Ti kes nikare me bide giriyandin. Em lawê rojê ne. Bi tîrêja rojê me serê xwe şûştî. Bi germaya agir me dilê xwe temîz kirî. Me dilê xwe pak kirî. Bêrîtan got, Di welatê me de em zû mezin dibin. Dilê me zû mezin dibe. Em mezin dibin jan, kul û kedera tevê dinê di dilê xwe de didin û rûniştandin. Em li welatê xwe nabin zarok. Em li welatê xwe zarok di kolana de naleyîzin. Em zû mezin dibin ji bo mirovatiyê, ji bo xwe, ji bo gelê xwe, dilê xwe diyariya wan de didin. Zengînbûna me pere nîne, zengînbûna me mal nîne, zengînbûna me mezin dilê me ye. Zengînbûna me mezin mêjiyê me ye. Xwe nenihêrin li bejn û balê me yê kinik. Xwe nevêjin vana bejn û balê wan ê kinik in û zeîf in. Hûn binihêrin li dil û mêjiyê me yê mezin. Neyar çiqa dide tirsandin. Xiyaneta dev û dora çiqa dide tirsandin. Hûn li wî binihêrin. Berxwedan bejna bilinda nîne. Berxwedan di qelewiyê de nîne. Berxwedan di dil û mêjiyê meriva de ye. Hey jiyan, geleka ji me jiyana me dizî. Lê belê em me jiyana ti kesî nedizî. Em bawer in ji zarokê me re ev ê kuldû me werin. Em ê jiyanekî mezin bidin avakirin. Ti kes nikare jiyana wan bidizê. Ti kes nikare wan zaroktiya wan zû mezin bike. Ti kes nikare wan ji bîr û bawerî û hêviyê wan bide girtin. Êşa dilê me ne êşa evîniyê ye. Êşa dilê me êşa azadiyê, êşa serkeftinê, êşa berxwedanê, êşa dilê me, êşa evîniya rojê, êşa evîniya welat û hevalê xwegirê me ye tevay. Em nafetilin li eynikê nanihêrin. Hûn li eynikê de li xwe dinihêrin, lê belê dev û dorê me tev bîna min in. Em dev û dorê xwe dinihêrin, eynika me mezin dev û dorê me ye. Em tê de wê çaxê xwe dibînin.